Belê di hin torên medyaya civakî de nûçeyên belav bûn ku artêşa Sûriyê hêzên wa ber bi xalên herêmên Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve çûne bi taybet di herêma yan jî bendava Tişrînê de Wezareta Berevaniyê û bi taybet Rêveberiya Tikiliyan û Ragihandinê ev yeke red kir û got hêzên me her yekê li xalên xwe ne û ti hêzên me ber bi Hesedê ve neçûne. Li gorî jêderekî taybet jî di Wezareta Berevaniyê de ku ji me re ji Rûdawê re ragihand ku kenalên tikiliyên yê di navbera Wezareta Berevaniyê de û Hesedê de ew kenalên normal hene û danûstandina wa bi hev re heye. Li gorî pabendiya wa bi rêkeftina dehê Adarê de jî ku ya ku di navbera Serokê Sûriyê de Ehmed El Şera û Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokrat Mezlûm Ebdê de ku ew rêkeftin çêbûbû, Wezareta Berevaniyê got ku hêzên me herekê li cihê xwe ne heta îro jî ti pêşhate ji vî alî ve nînin û hêzên wa ber bi ti herêmên Rêveberiya Xweser ve neçûne û daxwaz kirin ji torên medyayî, ji saziyên ragihandinê ku gereke pişterast bikin va nûçeya ku ev nûçeyên ku Di warê propaganda ku li dijî aramiya herêmê tê kirin gereke ev yek bisekinê û tenê nûçeyên fermî yên ji hêla hikûmeta Sûriyê û Wezareta Berevaniyê ve ku tenê nûçeyên wa bi dest bixin yan jê belav bikin. Min dixwest ez wê yekê bêjim jî ku beriya çend rojeyan ku Hinek gule hatibûn berdan û di navbera komên çekdar ku ji aliyên herêmên hikûmeta Sûriyê û herêmên Rêveberiya Xweser ve bi taybet li aliyê Dêrhafirê ew yek çêbûbû ku 52 kîlometre dikeve rojhilatî parêzgeha Helebê de Dêrhafir jî Hesedê lê dimîne lê Hesedê ev yeke red kir û got hêzên me ew na ti gule bi aliyê hikûmeta Sûriyê ve ber bi pê ve neçûne lê tenê ew jê derên agir û guleyan tenê ew nayî red kirin û bersiva wê dan. Hikûmeta Sûriyê jî ev yeke red kir ku hêzên wa ber bi ti Hesedê ve neçûne lê ew danûstandin bersiva tenê jêderên wa agirî û guleyan bersiv dan ne zêdeyî wê. Ez dixwazim wê jî bêjim ku Ev heme propaganda yan jê tevlîheviya ku di nûçeya de çêbûyî jî bi taybet piştî ku ew konferansa ku li bajarê Hesekê li herêmên Rêveberiya Xweser hat lidarxistin konferansa pêkhateyan ji wê rojê ve ku nûçe gelekî belav dibin tevlîheviyek heye ser tora medyayî ku gereke yan jê hêzên Sûrî artêşa Sûriyê Haziriya xwe dikin ku ber bi herêmên Rêveberiya Xweser ve herin lê Wezareta Berevaniyê ji Rûdawê re ew yek tekîd kir ku hêzên wan li cihê xwe ne û ti komkirina hêzên wa bi aliyê Bendava Tişrînê yan jî Dêrhafirê yan jî bi aliyê beramberî Hêzên Sûriya Demokrat ve ew yek nîne.